Belê em mijara qeyûman berdewam dikin. Çavdêrê siyasî Ömer Polat ji Enqere mêvanê min e. Silav bo te birêz Polat. Destpêkê de dixwazim bêjim yanî ev siyaseta qeyûman wekî yanî di nav Kurda de nerazîbûne gelek berfereh peyda kiriye. Her wiha di nav muxalefeta Tirkiyê de jî ev nerazîbûn heye. Vê siyaseta qeyûman berdewamiya wê tu çawa dinirxînî birêz Polat? Ez gelek spas dikim, li Hewlêrê selam dikim, Stenbolê, Enqerê, Bolê, efendim Hakariyê, Qersê ez teva selam dikim, selama xwe ji we re dibêjim. Niha tiştê ku dem Partî qarşî tê mesele çi ye? Dibêje ku hûn Ji me yekî hildidin, kayûm davêjinê, kayûm kê tînin ya welî ya kaymeqamê wira ya yekê dinê. Ama yê aliyê şerqê na yê valî be, hûn di meclisa wan da yekî dijbêrin. Mesela li Agiriyê belediye başkanê wî Savcî Sayan wexta ku îstifa kir, Wira meclisa wî top bû, girtin yek yê re wî de avêtinê. Yanî her ne qedar îşê qayûmê nebe jî ama ku Dem Partî dibê em bûna way qayûm bida avêtinê. Na Hakarî Belediye Başkanî Çolemêrgê Mihemed Sidîq Akiş eva aslında sûcê hikûmetê ve sûcê Elî Yerlîkaya ya jî nîne. Baxanê me yanî wezîrê Hundir yê Tirkiyeyê tê bêjî çima ku îro ez bim tu bin jî em ê binihêrin sicîla wî rind nîne. Girtin xeta wana çi bû hela hê ku qerar derneketibû girtin ji wezîfa wî dane hildanê. Tabî kî eva kesê qebûl nake tiştekî rind nebû. Kekê Ömer di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim. Belê Kekê Ömer dixwazim di wê çerçeveyê de ji te bipirsim. Niha mesele Li Tirkiyeyê di hem hem hilbijartinên parlamentoyê de hem jî hilbijartinên şaredariyan de ya belediyan de yanî gava ku kesek tê danîn mesela ew seçim kurulu komisyona hilbijartina wî kesî red nake yanî ew kes red kiribane belkî Dem Partî jî kesekî dî danîbane. Wî kesî red nake. Ew kes tê hilbijartin lê piştî tê hilbijartin Wekî qeyûm li ser tê dan. Yanî ev yek bi rastî jî ne neqebûlkirina îradeya milet e. Tu çawa dibîne? Mamoste esas xeta di ku de çêbû? Xeta hilbijartina Tirkiyeyê serokê Tirkiyeyê di ewkê wî de yanî di cemaeta wî de wana pêş de tiştekî nerin kir. Ma mimkî ku efendim Mihemed Sidîq Akiş cezayê wî heye ew qasa zaf cezayê wî heye. Hûn ça digirin kazê temîz didinê tînin dikirine aday. Yanî wî çaxî de tiştekî rind nekirin ez ji te re bêjim. Xeta di wan de tê. Ew ê dinê jî wezîrê me yê hundir Elî Likaya nihêrî ku hovanê cezayê wî heye. Yê ku cezayê hebe 17 sala, 15 sala, 16 sala, 20 sala eva ça ew dibe? Ça dixine adayî? Mesele çi ye? Ha di vî de tiştekî qafê milet li hev dixe yan li tiştekî rind nîne. Ewa kesek jî bi vî razî nîne hema sade kurmanc jî nînin tirk jî razî nînin bi vî zafî tirka jî razî nînin tiştekî rind nebû. Kekê Ömer niha bi qasî ez zanim. Belê. Kekê Ömer bi qasî ku ez zanim yanî Memed Sidik Akiş doz li hemberê wî hebû. Li hemberê wî doz hebû yanî dawe li hemberê wî hebû lê qerara mehkemê hîn derneketibû. Sê roja piştî ku qeyûm li hemberî wî hate danîn. Erê min jî ca. Şeşê Hezîranê wê demê ceza danî de. Lê ez dixwazim pirseke din bikim li vê derê, yanî bawer bike Kek Ömer, di nav Kurdan de fikrek heye, fikrek heye dibêjin tesîra MHP girêdayî Kurdan, girêdayî Kurdan, tesîra MHP li ser AK Partî zêde ye. Kek Ömer ev fikir li nav Kurdan dirust bûye. Kerem ke dîtina te jî ez bikim. Saeta te zaf xweş be. Hêca ji xwe min bas kir, min got hela hê ceza derneketibû, girtin pênc roj bû, hefteyek bû pêş da ji wezîfa wî hildan. Ewa tiştekî rind nebû. Çima? Heqîqeten îro kurmancî Tirkiyeyê, kurdê Tirkiyeyê ji Erdogan zaf hez dikin ama malesef ewa. MHP ku ketiye navê Erdoganê berê nîne. Yani Erdogan tabî bi wî qaydeyê ziviriye dibêjin. Ewana dibêjin yanî hani wezîfa me çi ye? Wezîfa me em ê tiştê rast bêjin. Îro kurmanc gerçekten ji MHP artık yanî zav ew dibe, zav aciz dibe. Tiştê aha piçûk zav mezin dikin didine kirinê. Tu li esaleta wan dinihêrî sade Ewana yê ku nava wan de heye kurmanc jî nînin, kurmanc nînin, tirk jî nînin. Hine felej hene nava wan de yanî gerek gişkî ez di vira de bêjim. Ama gişka xwe kirine tirk, sade ara tirka kurmanca li hev xin biratiya wan a bine xirabkirinê dikevine wira yanî hûn jî herhal qasê me van îşa dizanin hine tiştê ne em nikarin bêjin yanî. Belê. Birêz Polat her wiha tu dizanî mesela gelek civînên parlamentoyê gava çêdibin ê parlamentoya Tirkiye. Em dişopînin yanî mesela parlamenterekî MHP derdikeve yan parlamenterekî Î Partî derdikeve. Dibêje mafê Kurdan nîne ku bi zimanê xwe biaxifin. Zimanê Kurda yanî heger mafê ziman bo Kurda werê dayîn ev na li hemberî pêşeroja Tirkiye yanî geleceka Tirkiyeyê metirsîdar e, xeterekî mezin e ev yek ku Kurd zimanê xwe perwerdê bibînin. Ê Kurd ji xwe salî zimanê xwe diaxefin keke merima ne rastî ye. Heva ez û te bi Kurdî diaxefin. Tu li malê belkî bi zarokê xwe re bi Kurdî diaxefî. Ez li malê bi zarokê xwe re bi Kurdî diaxefim. Yanî mafê miletekî nîne ku 20 milyon e, îrada wî neyê naskirin û her wiha mafê wî herî bingehîn, herî bingehîn ziman, tu qedexe bikî ziman keke Ömer. Kerem ke. Te got 20 milyon ez nakevime 20 milyonî çünkü en az 35 milyon e. Yani belki sibê hinek itiraz bi kesinlikle esane. Îro mîna mesela li Stenbolê tu dinihêrî şehrê Stenbolê de 6 milyon heye. Wana çima nane berçavê xwe sade ewa. Enqerê dinihêrî Enqerê de çiqa heye en azında milyon nîvek heye. İzmirê dinihêrî İzmir 2 milyon heye. Yani wan şehrê dinika ku berdan ew kirine li hev bela bûne tu teva hesab bikî. Ha berê zemanê berê wate Kenan Evren da tê bîra min zaf zulmeke mezin hebû li ser Kurda çima kesî newêrbû behsa Kurdiya bikira kesî newêrbû bi hev re xeber dana çunkî ez bûme şehad wî çaxî ez dizanim ez jî di dewletê de dewletê de dixebitîm. Ha avantaja me îro çi ye zanî? Girtin TRT Kurdî dane vekirinê ewa kurmanc jî zaf memnûn in ama artık ji destê wana derket carekî. Îro îro belkî hinek hevalê hikûmetê ku destek dikin ji wan re bêjin we çima vekiriye jî dî nikarin bigirînin çunkî milet qebûl nake yanî ku biqedandana ew jî nedikirin. Sira were parlamentoyê tabî ki parlamentoyê de îro di kursî parlamentoyê de tu çi xeber dî dikarî xeber dî ama wî kursî sede nayê kirinê ew jî xeberdanê wî zêde nadin yanî dilê me çi dixwaze ku çiqa Kurd hene Tirkiyeyê de Kek Ömer ez dixwazim bêjim Kek Ömer ez dixwazim bêjim yanî mesela heqaretî me dikin Kek Ömer dibêjin Tirkbûn şeref e, ê ku vê şerefê qebûl neke bila qebûl neke. Yanî hin gotina hin gotin têne gotin heqaretî Kurda tê kirin. Kurd zimanê xwe gava ku ku qise dikin êrîşî Kurda dikin kek Ömer. Ev rastî jî heye kekê Ömer Polat. Mamoste eva tiştê ku tu dibêjî en xaşî wî kê xeber dide zanî mîletwekiliyê Agiriyê yek heye xelqê Mûşê ewa zav rind xeber dide. Min zav guhê xwe dayê van tişta zav rind dibêje. Yanî eger ku nava me de gerçekten wê aşîtîk hebe, wê biratîk hebe yaw em ê hevdu babine ku em bûne weke hestî û goşt em ji hev nayne qetandinê mimkun nîne yanî. Belê. Îro me ji wana qîs xastiye, wana ji me qîs xastiye, em cînarê hev dine, em birayê hev dine. Yanî evî dixine ara me eva tiştekî zaf rind nîne. Tabî ew tiştê ku tu dibêjî milet daha rind dizane. Wê carê min guhê xwe dayê Sirri Sakik zaf tiştê ew digo, tiştê xaş digo. Yanî digo werin digo biratî aha nabe digo hûn evê zulmê nikarin me bikirî. Em jî dibêjin evê zulmê nikarin me bikin. Zulm hebe em nikarin bikin yanî. Belê birêz. Ama înşallah wê rast be bê çêkirinê aha nabe yanî. Têgihiştim. Spas bo te birêz Ömer Polat çavdêrê siyasî ji Enqere mêvanê min bû.